شەڕوم الملانیە 10 ساڵان لە سووریە خەونێن زارۆکێن نوێی وڵاتی دژیانەکە خۆش دەژناو برنە و ئەو ئاوێتنە ناو بازارە کار و دەبارە ژیانێ. محەممەدێک و هێژ 15 ساڵ ji temenê xwe serî nekirine rojê 12 demjimêran li ser hev li beramber mûçeyekî gelekî kêm li wêstgeha hesîn kar dike ji bo ku xwe û herdû birayên xwe xwedî bike. Ew jî bi hêviya rojekê ku ew wan bibîne ku bûne bijîşkiyan mamoste û weke wî neçar nebû bin ji dibistanê dûr bikevin. محەممەد مەخزوم زارۆکێ باژارۆکێ معەڕەتە نەعمان ê ser bi başûrê Idliba Sûriyeyê bavê wî bi sedema bombebaranekê sala 2014 canê xwe ji dest da. Dêya wî jî berî 2 salan di operasyoneke leşkerî de hate kuştin. Êdî wî xwe û herdû birayên xwe revandin navçeyên dûrî şer û pevçûnan û li bajarê Bab li Bakurê Sûriyê bicihbû ku li jêr destê grûpên çekdarên ser bi Tirkiyeyê. Dema ez biçûk bûm dê û bavê min mirin. Dema dêya min mir min dest bi kar li vê kargeha hesîn kir. Ji bo xwedîkirina xwe û birayên xwe. Ez ji wan re bûme dê û bav. Ji demjimê 6 sibehê heta 6 êvarê kar dikim. ململانیە li Sûriyê ji sala 2011 ve jiyana zarokên wî welatî serûbînî hev kiriye. Bi awayekî ku li gorî amarên netewên yekbûyî 6% ji zarokên wî welatî rastî nebûna asayişa xwarin û xorakê bûne û bêhtir jî nîvê wan ji xwendinê bêbehriman e. Di encama krîza dijwar de li Sûriyê karkirina zarokan bûye diyardeyeke berbiçav ku ji bo alîkarîkirina malbatên xwe di debara jiyanê de ji xwendinê dûr ketine. Ez 20,000 lîreyên Sûrî werdigrim ku bi zorê têra min û kesûkarên min dikin. Em deyndarin û neçarin kar bikin. Rewş ne bi destê me ye. Ez yê mezinim li malbatê. Havîn û zivistanan li parzûngehan kar dikim ji bo debara jiyana malbata xwe. Berdewam ji ber xaz û dumanê singa min diêşe. Xewna min e ku ez rahêjim pênûs û defterê û herim dibistanê. Ew yek ji parzûngeh mazot û vê bêhneyê baştir e. Li gorî rêxistina neteweyên yekbûyî ji bo zarokan 2 milyon û 500,000 zarok li Sûriyê ji xwendinê bêbehriman e û 1 milyon û 600,000 zarokên din jî li jêr gefa heman çarenivîsê ne.